Jiyan kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, dostên ezîz silavê Xwedê li we, Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Di xeleka duho de me anî ziman ku yek ji wan tiştên ku te digihênê dilê Selîm dua ye. Lê di vir de jî rastî tiştekî gelekî girîng jî heye û sualek exlebê xelkê jî wê sualê dikê. Xwedê Teala emrê me bi dua kiriye. Û kesekî me nîne ji Xwedê Teala pê ve. Û em feqîr in û Xwedê Teala ê zengîl e. Lê em dua dikin û em dua dikin û em dua dikin û Xwedê Teala duayê me qebûl nake. Yanî belkî exlebê sualê ku ji min re tên ez dua dikim û Xwedê Teala duayê min qebûl nake. Ev ne rastî jî ne muşkilekî îro ye, yanî ne ku van roja tenê Xwedê Teala duayê we qebûl nekiriye yan ê hin kesa qebûl nekiriye. Ev yanî meselekî gelekî kevn e. Di cewaba wê de Şêx Îbnulqeyim, Îbnulqeyim el-Cewziye yek ji wan meşayîxa ye, ew ê ku yanî Karê dil ji xwe re kiribû meşgûliyek. Mutexesis bû di derd û kuley dil de û çawa dil paqij bike û dûrî wan nesaxiya bike û dil selîm bibe. Di vê mesela ku em dua dikin û em dua dikin û em dua dikin û em nabînin ku Xwedê Teala duayê me qebûl dike. Dibêje, Dibê duayê te wekî çek e, wekî şûrekî ye, wekî tîrekî ye. Ê çek jî dibê ne bi çek tenê ye. Yanî ne hema wela şûrê te ji hesinekî baş bê, ji bafûnekî baş bê, ji zêrekî baş bê, mesela qeda bixê destê zarokeke dê jî wê îşê xwe bikê. Na. Dibê çek muhtac e ku ew şûrê te ji bidaetekî ji baş bê, ji sînaetekî qenc bê û muhtacê ku destekî qewîn bê. Û ji bilî destê qewîn jî muhtac e ku di navbeyna wî destê qewîn û şûr û ew tiştê ku lê dixê jî muhtac e ku ti haciz nebê. Eger yek ji va her sê siya wenda bû, fêde di wê de wî şerî de nema. Yanî eger te şûr te xiste destê yekî bi qewet de û te şûrekî qenc bû û te dijmin danî pişt dîwar û ew li vî alî dîwar e wê li kêxê. Yan jî te dîwar rakir û te yekî bi qewet danî lê şûrekî lastîkî, kaxezî te xiste destî wî de. Ti qîmetê xwe nema. Yan şûrekî qenc, bîdaetekî gelekî baş bixe destê wî de û wî dîwarî jî rake lê wela bixe destê zarokekî de. Qewet nîne. Fe heta ku ew çek, ew sîlahê hana îşê xwe bike, muhtacê zindekî bi qewet e, muhtacê şûrekî bidaeta wî, sînaeta wî gelekî baş e, muhtacê ku ti haciz û ti perde nabeyna wî û dijmin de nebin. Eynê wê jî dua. Em muhtacên gelek adab û şurûta berî ku em gazna bikin çima Xwedê Teala duayê me qebûl nake. Gelek tişt hene berî ku em wê gazinê bikin gelo me bi kar anîne heta ku em derdê em bê Xwedê Teala duayê me qebûl nake. Hezretê Umer digot ez narajime derdê qebûla duayê. Yanî derdê min, kulê min ne ew e ku ka Xwedê Teala wê duayê min qebûl bike ya qebûl nake. Ji ber ku qebûlkirina dua muheqeq e serê sedî sed e. Dibe ez derd dixwim ka gelo ez ê karibim dua bikim yan na. Yanî muşkila Hezretê Umer ne muşkila wî ew bû ka Xwedê Teala wê dua qebûl bike yan na. Muşkila wî ew bû ka wê ê wefqandin ji dua re yan na. Ji ber ku îcabeta dua, qebûlkirina dua Xwedê Teala soz pê re daye û em mu'min in bi wê soza Xwedê Teala. Meyze bike. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Wa qale rabbukum id'ûnî estecib lekum. Xwedayê we gotiye ji min re dua bikin û ez ji we qebûl dikim. Ayeta dî dibêje, Weîzâ se'eleke îbâdî annî feinnî qarîb ucîbû de'wete'd-dâ'î îzâ de'an. Eger îbadê min suala min ji te kirin, ji wa re bêje yan jî bêje wa ez nêzîk yî wa me, ez duayê wa qebûl dikim. Xwedê Teala di mewdû'ê dua de tu wasîta nabeyna însan û xwe de çênekirine. Meyze bike, eger hûn Qur'ana Pîroz bixwênin û hûn adeta Qur'ana Pîroz bibînin di bersiva suala de, hûn ê tiştekî bibînin ku her tim jî axiftina Xwedê Teala ji Pêxember re eleyhisselatu weselam ku jê re dibêje bêje. Yanî mesela nimûne, ayet vê dibêje, Yes'elûneke anir-rûh. Wê suala rih ji te bikin. Cewab, Ji bêje wana, Qul-ir-ruhu min emrî Rabbî, Ji war bêje, bêje bê rih ji emrê Xwedê Teala ye. Yes'elûneke anîs-sa'a, Wê suala saetê bikin, Eyyâne mursâha, kengî ye? Qul, bêje, Înnemâ ilmuhâ inde Rabbî, Ilmê wê li cem Xwedayê min e. Yes'elûneke anil-xemrî wel-meysir, Wê suala meşrûbê bikin, wê suala qumarê ji te bikin, bêje, Fîhîma îthmun kebîr we menafî'u linnas. Yes'elûneke anil cîbal, qul cîba qul yensifûha Rabbî nesfa. Wê suala çiya ji te bikin, bêje bê wê Xwedayê min wê hemikî bidê erdê, wê hemikî tune bikê. Meqsed û gelek ayet hene. Meqseda min di vir de nû eger win meyze bikin ji wan suala tê meyzekê ku her tim Xwedê Teala dibêjê pêxemberê me Muhammed silavê Xwedê li ser qul, qul bi mene bêje. Ille diya duayê de. Wextê ku gotiye, We îzâ se'eleke îbadî ennî eger îbadê min suala min ji te kirin, gerek normal wek ayetên dî gotibe, bêje wana. Lê subhanallah, Îzâ se'eleke îbadî ennî fe innî qarîb ucîbû de'wete'd-dâ'î. Eger îbadê min suala min ji te kirin, nego bêje, cih de, eger îbadê min suala min ji te kirin, ez nîzîkî wa me. Fe Xwedê Teala tu wasîta nexistiye navbeyna însan û xwe de, ne şêxek, ne weliyek, ne merqedek, ne tirbek, tiştek nîne wasîta navbeyna însan û Xwedayê wî de. Fe însan tê xwestin wextê ku dea dike divê yanî karibê ku wî deayê xwe bi rengekî baş bike heta ku Xwedê Teala duayê wî qebûl bike. Ji ber ku dea, qebûlkirina dua, Xwedê Teala soz ser nefsa xwe daye. Hedîsa Pêxember ku duho me anî ziman ku Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje, Xwedayê we Xwedakî şerm dike, kerîm e, heya dike, eger ebdî wî destê xwe jê re hilda û wana dest vala vegerênê. Federdê me gerek ne derdê ka Xwedê Teala qebûl bikir. Gelo ka em em bi erk û wacîbatê duayê re bûn? Di vir divêje. Madam me fêm kir ku em gerek derdê qebûla dua nebin. Ji ber ku qebûla dua Xwedê Teala soz ser nefsa xwe daye ku wê qebûl bike. Şertê duayê çi ne? Bêje em çawa dua bikin? Şertê wê ne. Ya he yekem. Gotin ne ji wan kesên ku Xwedê nas nake. Yay ne mumkin e tu ji wan kesa bê ew ê ku Xwedê nas nake rojekê jî berê xwe nedaye qîblet, heramiyê dike û dibê ka ber Xwedê Teala daxwaza min bi cî bênê. Te rojekê li mêş nekiriye, te rojekê emrê Xwedê Teala pêk neaniye û di 24 saeta de tê şerê Xwedê Teala dike, tu dikeve wan kêmasiya de û tu dibê vêce bere bi min efû bike û bere min duayê min qebûl bike. Yanî em heta di urfê xwe yê dunyewî de mumkin nîne em herin daxwaza alîkariyekê ji zilamekî bikin û em di eynê weqt de jî şerê wî dikin. Alîkariya me nake. Welillahil meselul e'la te meyze bikin di çîroka Hezretê Yûnis de wazan dikim berî du xeleka me re derbas bû sê xeleka me re derbas bû. Hezretê Yûnis wextê ku Xwedê Teala emrê hût kir ku Hezretê Yûnis quripand xiste zikê xwe de Hezretê Yûnis dua kir. Duayê Yûnis hate qebûlkirin. Gelo we sual kiriye çima duayê Yûnis hate qebûlkirin? Duayê Yûnis hate qebûlkirin ji ber ku berî vê meselê, berî ku hût Hezretê Yûnis biqurpênê, berî wêne Yûnis Xwedê nas bû. Berî wê Yûnus biya Xwedê dikir. Berî wê na Yûnus dûrî heramiyê Xwedê bû. Berî wê na Yûnus nêzîkî ewamirê Xwedê bû. Ev gotin ne gotina min e. Ev gotin Qur'ana Pîroz, Xwedê Teala di Qur'ana Pîroz de nivîsandiye. Meyzeke guhdar bike. Ayet dibêjê, Felewla Ennehu kane minel musebbihîn, yanî eger ku Yûsnis ne ji wan kesên musebbih ba, limêjker ba, rojîker ba, ji wan kesê nêzîkî ewamirê Xwedê ba, ji wan kesê ku dûrî heramiya Xwedê ba, eger ne ji wan kesa ba, lelebîse fî betnîhî îlâ yewmî yub'esûn, wê di zikê hût de maba heta roja qiyametê. Feşertê yekem Ku duayê te bibe qebûl bibe ji cem Xwedê Teala, divê tu ji wan kesên ku berî niha te emrê Xwedê Teala bi cî bênî. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dibêje, Xwedê nas bikin di xweşiya de, ji bo xatirê Xwedê Teala jî we nas bike di musîbet û belaa de jî. Ji ber vê yekê eger heta hûn li çîroka Firewn meyze bikin, em her tim dibêjin Firewn û Firewn û laneta Xwedê li Firewn bê. Hûn dizanin ku Firewn îman anî? Firewn wextê ku lihî lê rabû û kete nav avê de, di wê deqê de, di wê saniyê de îman aniye. Gotiye ez behwermend im bi wî Xwedayê ku Benî Îsraîl îman pê aniye û ez musulman e. Lê ew îmana wî ti fêde lê nekir. Ji ber ku berî wên rojê rojekê Xwedê nas nekiribû. Mixabin ême em ê 24 saeta dûrî Xwedê Teala bin, rojekê em limêjekê nakin, rojekê em zikatekê nadin, rojekê em rojiyekê nagirin, rojekê em sedeqekê nadin, rojekê em zikr û tesbîhekê nakin, ku em ketine musîbete de vice em ê dua bikin û devê me tê vekirin û hewar hewara me ye û em ê gazina bikin çima Xwedê Teala duayê me qebûl nake. Meyze bikin, yanî heta Xwedê Teala gazin ji me kiriye dibê, We îza en'amna alel însanî e'rada we ne'a bicanibih, eger me nîmetek li însan kir, me peren danê de, me sihetek dayê de, pişta xwe didê me û dimeşê wekil me jî guhdar nakê. We îza messehu şerru fezû du'ain erîd, eger vêce musîbetek hate serî wî na û vêce tu meyze dikê, lihlihê dikê û ya Reb û ya Reb û ya Reb û ya Reb. Ê te berî niha Xwedê nas nekiriye. Te berî niha berê xwe nedaye Xwedê. Ev deqa vêce ku tu ketî musîbetê de, tê nû berê Xwedê Xwedê. Şertê di dua ku deayê te bê qebûlkirin, gerek tu dea bikê bi halê xwe, bi dilê xwe ne bi zimanê xwe. Mixabin em exlebê cara em dea dikin bi ziman, beynema dilê me li rexekî dî ye, li erdekî dî ye, dilê me li halekî dî ye û em hema hema bi ziman Ya Rebî me rehet ke, Ya Rebî me tewfîqa me bide, Ya Rebî pera bide me, Ya Rebî zaroka bide me, beynema halê me, dilê me, laşê me bi rengekî dî ye. Ji ber vê yekê yek şertê di dua ji bo xatirê ku duayê însan bê qebûlkirin gerek mirov dua bike bi halê xwe. Bi halê xwe yanî bi halê wî însanê muttar. Tesewir bike ku musîbetek hatibê serê te û tu di wê haleta îttirabê de yî, tu di wê haleta tirsê de yî, tu di wê haleta girî de yî, tu di wê haleta ku laşê te dilerizê aha bi wî rengî dua bike. Na walla bi rengekî rehet, ya Rabbî me rehet bike, ya Rabbî zarwa biparêze weke weke ino hevalekî tu pê re diaxivê. Ji ber vê yekê duayê te divê bi wî rengê zillet bê, bi wî rengê îttirarê bê. Ulemayê me digotin, digot tiştek nîne ku nîmetên Xwedê Teala li ser te birjênê û duayê te Xwedê Teala ji te re qebûl bike, ti wasîte nîne îlla ew halê îttirara ku tu tê de. Ji ber wê yekê heta digotin yanî ê berî me ulema ê arifîn digo wextê go dua dikirin go dua bi halê xwe dikirin ne bi zimanê xwe dikirin bi halê îttirarê ji ber vê yekê hedîsa sehîh de pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê dua bikin ji Xwedê Teala û win xudanê wê behweriyê de bin go Xwedê Teala dilê we duayê we wê qebûl bikê. Lê bizanibin jî ku Xwedê Teala dua ji wî dilê xafil qebûl nake. Ya Rabbî zaroka rehet bike û dilê te bi goqê ve me meşxûl e. Ya Rabbî para bide me û dilê te bi rengekî dî, li cihekî dî, li erdekî dî ye. Divê wextê ku tu dua dikê, tu bi wî rengê muttar dua dikê. Ez her tim jî dibêjim, Gelek cara dost, heval telefon dikin ji me re dua bike. Ez dibê wellahî yanî win bêhtir duayê we ji me ê me qebûltir e. Yanî wextê ku tu sahibê wê hacetê yî, derdekî te heye, muşkilekî te heye, nesaxekî te heye, kuleke te heye, tu bi wî halê xwe yanî ji bedela ku tu haşayî kerema we, bes yanî dît wek ji bo lefzê ez bikar bênim, ji bedela ku tu xwe li ber min bi wecihê xwe bizelilênê û xwe bigerênê, li ber destê Xwedê Teala xwe bixe wî zilletê de duayê te ji ê min bêhtir têne qebûlkirin. Ez her tim vê gotinê dibêjim. Ji ber vê yekê jî Îmamê Ehmed wextê ku jê sual kirine çiqas nabeyna însan û erşê Xwedê Teala de ye? Gotiye, Bes daweke rast. Bes mirov deakî bikê bi halekî rast, bi zimanekî rast, bi dilekî şiyar, bi wî rengê muttar, zanê însan çi dawê dikê, hewna yanî ya herî nêzîk e ku Xwedê Teala duayê we qebûl bike. Şertê sisiya ku Xwedê Teala duayê me qebûl bike, piştî ku me Xwedê Teala berî niha nas kiriye, piştî ku me bi halê xwe, bi dilê şiyar me dua kir, ne hema bi ziman tenê de jî, divê ti haciz, ti dîwar nabeyna me û Xwedê Teala de jî nebin. Meztirîn haciz, meztirîn dîwar nabeyna me û duayê me de ku nayêne hildan ber erşê Xwedê Teala de, malê heram e. Pêxember eleyhi selatû weselam di hedîsa mubarek de behsa zilam dike, seferên dirêj dike, pora wî na hemilev kevtiye, destê xwe dihildê û ya Rebbî û ya Rebbî, ya Rebbî û ya Rebbî. Xwarina wî ji heramiyê ye, cilê wî ji heramiyê ye, vexwarina wî ji heramiyê ye. Pêxember eleyhi selatû weselam dibêje û çawa wê dua jê qebûl be? Yanî însanekî ku xwarina wî heram e, vexwarina wî heram e, cilî wî heram e, wê çawa duayê wî qebûl bê? Se'd kurê Ebî Weqqas ku xalê Pêxember eleyhî selatû weselam daxwaz kiriye ji Pêxember eleyhî selatû weselam, Ya Resûlê Xwedê ji min re dua ke ku Xwedê Teala min bike ji wan kesên ku duayê wan mustecab, ez ji wan kesên ku dua bikim otomatîkên duayê min qebûl bê. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Atib met'emek tusteceb leke da'wetek. Xwarina te ber helal bê, malê te ber helal bê, cilê te ber helal bin, ava vexwarina te ber helal bin, milkê te ber helal bê, Xwedê Teala duayê te qebûl dike. Mixabin ev heramiya ku ketiye nav civaka me de ku gihaye merhelekê bira heqê bira dixwe, xwe heqê xwe hê dixwe û hê em dibêjin çima Xwedê Teala duayê me qebûl nake? Eger ev şurûtê hana me pêk anîn, hêvîdar in ku Xwedê Teala duayê me qebûl bike. Lê dimêne ku dibe ku gelek cara jî însaneke Xwedê nas kiriye û bi dilekî şiyar, bi halekî muttar dua dike ji Xwedê Teala re û xwe dûrî heramiyê jî kiriye elhemdulillah û devlû wê jî duayê wî nehatiye qebûlkirin. Evna çawa çêdibe? Bersiva wê sibe ye înşaellah. Di bin sîbera gotinê gotina alimekî gelekî mezin navî wî ne Îbnû Ataîllah di hîkmetê xwe de dibêje, Dibê dibê ku bidê te lê men'a te kir û dibê ku men'a te bikê lê da te. Çilo bidê te men'a te kir û çilo men'a te kir da te, ev na eger Xwedê Teala emir da em sibe wêna şirove dikin. Heta sibe jî bimêne xêr û xweşiyê.